الأبجدية الكردية تتألف من 31 حرفا. Alfabeya Kurdî 31 tîpên wê hene. A A B B C C Ç Ç D D E E Ê Ê F F G G H H I I Î Î J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S Ş Ş T T Ö Ö U U V V W W X X Y Y Z Z.